Di tengaviyan de hizil kêmkirina mezaxtiyan tête kirin. Di demekî de ku Hikûmeta Herêma Kurdistanê mûçê sê mehên fermanberan ya qerdar e û pitiriya kar û bazaran rawestiyayne, Liqê Dihokê Yeketiya Zanayên Ayînê Îslamê di nivîsareka fermî de daxwast ket xwarina taziyan nemînît. Ji ber ku mezaxtiyên zor têne kirin û dibîte bargiranî bi xudanê taziyê. Piştî ku me dîtî teqrîben tazî ji qalibê xwe yê taziyê derketin. Bûne cihê îsrafeka zêde û tevzîreka zêde, bûne cihê bara pitir çavlêkirinê û methê de. Heta inde mirovê tên Xwedê Teala kerema li gel kirî zengîn in. Ew wisa zehfiyeteka mezin dikir. Wextê tazî bo yekî feqîr jî çêbiba ta kefte tayê şermê. Mecbûr bû deng kiriba, qir kiriba wa jî wekî wa kiriba. Ca me dît gele laya be, laya şer'î, laya aborî be, laya civakî be eva bargiraniyeka mezin e. Me wekî tewcîheke, wekî fetwa ye. Em neşin ser alemê îlzam bikeyn, çiku fetwa ne îlzam e. Em neşin ku bijin îlla seda sed qedexe keyn. Her tê ête çêkirin. Wekû gundê Berûşka Se'dîn Axayî me pêngavek havit. Ji berî pêngava êketiya zanayan gundên Kovilî û Berûşka Se'dûnî û çendîn gundên dîtir, biryar da xwarin taziyan da nehête pêşkêşkirin. Hevwelatî jî dibêjin ya fere kesên pêçêbûyî mezaxtiyên taziya bi stoyê xwe vebigirin û bila mirovaynî û komvebûn hebin lê li ser kîstê hejaran nebin. Wextê Ce'fer şehîd bû, hîna Pêxemberî sallallahu aleyhi we sellem gazî kir, gotî gelî bi sirmana xarinê bo mala Ce'ferî çêken, ew bi xema xwe ve dimijîlin. Di kurdewariya me de heke behiyek çêdibû, da xelkê dewrûberê wê mala behiyê da zadî bo mala behiyê bin. Û eve tiştekî gelekê baş bû. Û em nabîn bila mêvan neyên, belz bila mêvan hatin, bila cîranêt wî, mirovêt wî, evêt nêzîk, evêt hal xweş, ew dê wan mêvana bendê bi xwe dan kin. Mexseda me eve ye jî, ewêt êne behiyê nemînne li mala behiyê bo şîvê, çunke ew yê bi xema xwe ve yê mijîle neşitin piyekî wî li behiyê bîtin, piyek jî bi hêviya tebaxê bîtin û li çayçî bîtin û para deyn biketin bînîtin û ev xwarine şinîka jî nîvek tête riştin. Yekî pa rabin çêtir e bes pa narabin ya bî edet. Em sex û bêj dikin. Em ew em bînî îcax îcax. Em xweseta em rat dikin. Em me ew diye ku deynandî qasa ku deynandî partiya tê da bû ra taziyê da heqî feqîr û jare pêçêlan bû de em wî heqî wî mesrefî em bikin. Çendî wêvetire verêjên qeyrana darayî li Herêma Kurdistanê zêdetir diyar dibin û êdî şiyanên aboriyên hevwelatiyan bi rengekî lawaz bûyne ku civatên çendîn gunda û êketiya zanayan biryarê bi den xwarin taziyan nemînît. Lê pirsyar ew e erê gelo ev biryare dê bîte çareserî yan kêşe û qeyran gelek mezintir e? Amed Rîfkanî, Kenalê Asmanî yê Peyam, Duhok.